Silav doste hevalên hêja hûn bi xêr hatin bernameya Evîn Şah Reng û Deng. Ez gelek kêfxweş im îro jî ji ber ku ez li pêşberî we me û mêvanên min ên gelek qedirbilind, dengxweş, bi kilamên gelek xweş em ê îro saeteke têr û tije bi hevdu re derbas bikin. Lê ji kerema xwe hûn jî bernameya me Parve bikin, şîroveyên xwe yê zêrîn, xweş û geş ji bo me binivîsin. Ji bîr nekin hûn li kîjan bajêrê ne, bajêrê xwe jî hûn kê derê dijîn wê derê jî ji bo me binivîsin û hûn ji ku ne wê jî ji bo me binivîsin. Hûn dikarin wek reqam jî binivîsin. Mînak ez Evîn Şah ji Mûşê Reqama bajêrê min jî 49 e. Hûn dikarin wisa jî binivîsin. Hûn dikarin tenê reqamê xwe jî binivîsin û parve bikin. Em dibêjin kilam û stran û sohbet ji me, parvekirin jî ji we. Gelek gelek spas dikim bo we. Silav û rêzê xwe ji vir ji Amerîkayê ji bo we dişînim. Ez dibim em zêde sar nekin. Mêvanê min dîsa du mêvanê min ê gelek hêja hene bo vê heftê. Mêvanê min ê yekemîn ji warê dengbêja ji Erzurum Qereyaziyê, dengbêjekî gelek dengxweş û dengzelal, ev 35 sal e dengbêjî dike, kilamê gelek xweş dibêje, kilamê dengbêj Rehmetî Şakiro dibêje. Ez hêvî dikim hûn jî wî nas dikin, hûn jî diecibînin, dengê wî hez dikin. Bo wî min xwest ez bi we re parve bikin di bernama xwe de. Dengbêj Îbrahîm Ünlü Keremke kilama xwe ji bo me emro bêje. Mixabin Îbrahîm ser weşanaya ket. Ser weşanaya ket. Hat çû. Hat çû ew ê dîsa were. Edê mêvana xwe dê bigire hetanê ku Îbrahîm tê. Baş e ne xem e. Mêvanek min ê duyemîn heye. Mêvaneke keç e, xanimek e, xatûnek e, dengzîz e, dengxweş e. Lê kek Îbrahîm hat. Em hê ku derbasî mêvana xwe ya din nebûne, Kek Îbrahîm bira ji me re kilama Emro bêje. Tu bi xêr hatî. Nav xêrê de bi dengê min baş tê? Gelek baş tê. Em li benda kilama te ne. Bi kelecan in em. Saeta te xweş kekî İbrahim. Te nava dil û cigerê me Êvar baş. Êvar baş xêr hatî ser çava hatî. Gelek. Kekî İbrahim tu xêr hatî ser çava hatî saeta te xweş bê dengê te binê bê. Kamera te eyar dikin. Baş e. Min got mêvaneke min a dinê heye, xanim e, xatûn e, dengzîz e, dengxweş e. Di sê cara min xwest bikim mêvana xwe lê li hev nehat, bernameyê wê hebûn. Çû Başûrê Kurdistanê li wê derê dîsa bernameyê kir. Li wê derê bername dibe ji Hewlêrê tevî bername dibe. Eslê xwe Colemêrgî ye, li Wanê hatiye dinyayê. Ji deh saliya xwe vir de kilama dibêje, strana dibêje û ev deh sal e jî bi awayekî profesyonelî karê muzîkê dike. Ez gelek ji dengê Aysel xanimê hez dikim. Aysel Borak kilamê lawjê jî dibêje û payzokan jî dibêje. Lê mixabin di sê roje nexweş e. Ez pê xemgîn bûm, pê êşiyam. Dîsa jî me neşkand bernama me. Min got ez te li wê derê bibînim jî besî min e. Te sera ser teva hatî Aysel xanim. Gelek spas Evîn can. Spas bo van hemû gotinên te yên hêja. Rastî ez gelekî keyfxweş im îro te bi bernama te bûm. Çend cara me xwest em bernameyekê bi hev re çêkin lê derfet çênebûn. Niha wekî te goti ez li Başûrê Kurdistan, paytexta Başûrê Kurdistan li Hewlêrê me. Silavên gerim ji Hewlêrê ji Kurdistana Başûr ji bo te, ji bo hemû temaşevanên hêja. Rastî ez niha Dawa lêborînê ji hemû temaşevan û te û Kek İbrahîm jî dixwazim. Ji ber ku nexweşiyekî mixabin zivistan e û em hemû nexweş dikevin. Qusura qusura nexweşînê tune. Hinek gelek spas gelek spas. Tu her hebî. Tu baş be besî. Eger qusurek ne belê. Tu baş be besî me ye, ne xem. Na ez baş im bi dîtina te ez niha pir baş im. Gelek spas Aysel can. Kek İbrahim tu xêr hatî ser çava hatî internet girêk heye ez dikim xêr. Nav xêrê da be êvar baş hûn jî bi xêr hatine ser Gelek spas dikim. Gelek spas dikim. Ez dixwazim ji Aysel Canê kilamekî guhdarî bikim. Heke dengê wê müsait be xwe baş bike. Kek Ferzan ji kerema xwe dengê Kek İbrahim em bigirin. Aysel Can me re. Heke Evîn can dengê te jî pir nexweş tê. Ez nizanim ji ber înterneta te an înterneta pirsgirêk tê de heye. Ez nizanim lê belê dengê te pir nexweş tê. Em carna hevdu fêm nakin. Ez dibêm qey em dengê kek İbrahim bigirin belkî interneta wî de pirsgirêk hebe. Na dengê te jî pir nexweş tê. Ê baş e wê demê tu kilama xwe bêje ez ê herim carna. Kerem ke. Tamam. Tamam. Ji ber derfetê koronayê em hemû bij belav bûn û di vî van şerta de em bernama çêdikin. Û pirsgirêkên înternetê jî dibin. Heya Evîncan tê em ez derbarê strana xwe de hinekî tiştan bêjim me xwest em strana Nemir Eyşêşan lê lê bê mal bêjin. Ez ê dest bi strana xwe bikim heya Evîncan tê. Kerem ke. Lê lê bê mal, lê lê bê mal, lê lê bê mal, lê lê bê mal, lê lê bê mal. Lê lê bê mal tu nekinî wezê ji xwe re te aş lê kirim. Lê lê bê mal tu nedirêjî wezê kêfa dilê xwe re mantokî bajariya li bejna te kirim. Çavê te me Ez heyrana bejna te me were bê mayoyoyoy Sevdalika çavê te me Ez heyrana bejna te me were bê mayoyoyoy Lê bê mal zalimê wezê bê mal nebûm Te salayî salî mala min şewitan te konê min jî pê ra berda Te xortê çerde salî dîn kir berda çola lê Sevdalîka çavê te me ez heyrana Sevdalika çavê te me Ez heyrana bejna te me were bê mal oy oy oy. Spas. Saeta te xweş be Aysel can. Spas. Niye ben Spas. Di hefte berê mecbûr bû şan bername çêkir wê çaxê jî ez te bikim mêvana xwe. Li vira jî ez cardin dixwazim bêjim. Tiştek nake dibe cardin em dikarin hevdu re çêbikin. Ez min qey niha înca înterneta te de pirsgirêk çêbû. Ez ê kilamek jî Rastî Evîn can deng ew qas xirab e ez nizanim kî çi dibêje yanî temaşevan jî dibêjin deng gelekî xirab e. Belê. Tu biçe cardin were ya min biçek dûz bû. Biçe were em înca biceribînin. Em ê ji Kek İbrahim kilamekî kilama Salih û Nûriyê guhdar. Tamam spas. Kek İbrahim çaya xwe jî vedixwe wek wan şevbêrkê Xuşkavîn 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 ev hemû deng ji hevala Aysel tê ew deng hemû ji wê tê. Deng ji telefona Ayselê bû dengê deme dayê. Kir Kekê İbrahim anha belî bû. Kir stiyê min jî ne xerab. Ez hemî digirim ser xwe hemî mêvanê min in taca serê min in. Bila pirsgirêk ji min de bê. Kek İbrahim te civak xweş kirî çaya xwe jî daye kêleka xwe ji me re kilama Salih û Nûrê hema bêje em dîsa biçin welat. Dibe? Dibe. Nûrê digot Salih heyran Dê qurban dikim sura diyar bekirê ji birakeyim pismam û loyiya. Ez alîkî surê bibim xulam bostan keyim ser bi zêrê lêye. Ez alîkî bi qesrû bi qonax keyim piçûkim lêye. Ez alîkî bi pîvaz û bi xiyar keyim domamê lêye. Îro çende dikim nakim naqedineyim ser bi zerê lêye. Meso xarî ser Salihê pişmam re ji îro şûnda tu carî dila naxebînim domamê elê Heyla piçûk û piçûkê biran û qandar û qatulê nehmêran û bi emir çardeh ketî pazdan û Ji bextê nûrê bû hedê bû sedêk sal ceza dan du elê lo Nûrê digo pişmam û dilê min ji te re kele kele behra Wanê piçûkim lê Me dijî varda xayik û kelekê la xwe berdanê domamê lê. Ser bike ji gavê dina xwe dabû ribarê vê te dwanê domamê lê Me di tavê xwe dabû şûşe û cam û camekanê lo me pûsxanê biçûke mê Me di sala diganûrê tu jî atiş bûne kevrê heseke me ji berdanê domamê lê Nurê digo pismam û li şanê te naykev tu ji min re dibê bê gotin û la qisedanê domamê lê Ez hatim qolê zêrê serê xwe bidim bê Salihê pismamê xwe tevî 1500 mahkumê Diyarbekir gedîno bidim cav berdanê domamê elê. Heyla piçik û piçikê biran û qandar û qatilê nehmêran û bi emir çardeh ketî pazdan û ji bextê nûrê bû hedî bû sedek sal cezadan danê lo. Pêşniyarî min pêşniyarî min ji bo xwişka Evîn heye. Dengê dengê hevala Aysel gelekî xirab e hemû xeşintî ji wê derketê. Hevala Aysel bira mîvanê te bes tevê hindikî qise bike nizanim ew xeşintî dengê wê jî xirab dike. Mesela me dengê wê girt yan jî ew çû ew xeşintî temamî ji ortê rabû. Hûn çawa ez dibêjim ez dibêjim anha xilas bûye ama me dengê wê girtiye. Me dengê wê girtiye. Em biceribînin. Erê erê kam vekin. Ha girek hat girek hat. Ha. Ez dibêjim Em çi bikin? Em telefon Tu zanî çi bike? Yani xwişka Aysel, hevala Aysel îşev xwe re têk mîvanê xwe tevê qise bike, dengê wî jî heyf e. Ji xwe serma jî girtiye, ne wisa ye, serma jî girtiye. Tevê qise bike, biaxife, lê bira kekê İbrahim strana bibêje, tu kekê İbrahim çawa dibêjin bibêjin, lê hevala Evîn dengê wê hemû xeşitî jî telefona wê tê. Jiya hevala Aysel. Aysel can telefonek din heye. Telefonek din heye em bi kar bînin. İnterneta we pir xirab e ez nabihîzim. İnternet xirab e. Em hefteyê kedî çekin. Dibe, dibe. Gelek gelek. Wisa baştir dibe. Bes hevala Evîn jî hevala Aysel jî rastî jî dengê wê ku baş nayê xeşintî tê dengê wê jî xirab dike. Bername jî gel gelek zêde dibe deng nexweşê. Hevala Aysel hefteyekî din dibe. Baş e Aysel can min soz girt li vir li pêşberî temaşevana ez hefteyekî din te bernadim û kilamê têr û tije wan lawjeyê xweş û delal em ê ji te guhdar bikin. Gelek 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 spas dikim bo tu beşdar bûyî bo me riyê te xweş geştî. Maçî dikim hembêz dikim. Memnun. Her wisa. Sabê berî we hemiyan re. Gelek spas. Gelek spas. Serê min hefteyek din em ê bi hevdû re bin. Kek İbrahim. Kek İbrahim deng tê te? Kerem ke kuşka evin tu çawan baş e gerçi ji xişirtiyê deng nedat Meryem. Ez tirsiyam min got tu jî Ayja rind e. Çi bikim? Ez ê ji kê kilama guhdarî kim îro? Gelek spas dikim Kek İbrahim. Tu zanî gelek peyam hatine. Min got behsa welatê xwe bikin. Em bêjin hûn ji ku derê ne binivîsin. Amed hebû, Wan hebû, Stenbol hebû, Mûş hebû. Tu bawer ke gelek gelek peyam hene û silav û rêz bo her derê welat, bo her derê Kurdistanê, bo Kurd li ku derê dijîn bila bijîn, li hemû temaşevanan, li hemû Kurdê me silav û rêz bo we hemûyan. Dîsa car din dibêjim dema we mesajê xwe nivîsî yan reqamê bajarê xwe yan jî bajarê xwe binivîsin em ê gelek kêfxweş bibin, em ê bizanin kî ji ku derê diha pir me temaşe dikin. Ne wisa Kek Îbrahîm? Ka min Erzirom jî min Erzirom jî dîtibû. Silav bo welatê te jî. Rast e selamê me ji hemû gelê me re ji hemûyê herçê me guhdarî dikin em selam û rêzê xwe êvara gişka bimînin bi xêr ya te jî bi xêr ya kekê Ferzan jî em selam û rêzê xwe ji wî re jî dişînin. Gelek gelek spas. Kerem tê. Xwişka Aysel çû mixabin ev çend hefte ye min xwest ez xwişka Aysel bikim mêvana xwe dengekî gelek xweş û zelal li serê heye îro jî pirsgirêka înternetê înca derket him jî deng deng gelek baş nedihat piçek jî nexweş bû bi rastî min got min got heger tu xwe ne baş hîs dikî em dikarin carek din çê bikin nexwest min bişkêne xwest tevlî bernamê bibê Min jî kir mêvana xwe lê me soz girt em ê careke din bi Aysel re bernameyekî têr û tije wek em bêjin Kek Îbrahîm çawa dest pê dike û diçe em ê wisa jî bi Aysel re dest pê bikin. Kek Îbrahîm. Çereke. Di hev kilama tu dikarî hema li ser hev ji me re bêjî em qet sar nekin. Pêşî çay paşê kilam. Berîn bûne. Esmerayê min berjêr dişi gelî gundî jinan tuncik şeker mendîl bayker. Esmerê birînê min kewê xwe girtibû te temamî herişayî derd û kulê min tevrakir. Mal xirabê te konê min ji navayî kona rakir te malayî min xirab kir. Mal xirabê gelo bê sivengê te jî min pey heval û hogirê min temamî xar kir. Delo yema ya delo yema delo yema delo yema ya ax delo yema delo yema delo yema ya ande bi kulî egdîm. Esmerayî min berjêr diçû gelê gundî cînanoyê vê eşbengeyê dikifigan û zarîn. Ele balayî xwe bidê gelo vê eşbengeyê mal xerabê. Di nava taximayî ji du berê mihuba dilê min dayî gelo gund barîn. Gelî gundî cînanoyê vê eşbengeyê lo min gazina ji min nekir. Esmerayî ji heft salî de min di tê de desta girtin da nikotê mêra. Delo yema ya delo yema delo yema delo yema ya ax delo yema. İsmi biraz. Kek İbrahim. Dengê te sax be, saeta te xweş be. Kek İbrahim çû hevano carna înternet diçê tê. Dengê wî gelek xweş e, kilamê Şakiro, rehmetî Şakiro gelek gelek xweş dibêje. Ez dibêm cardin cardin silav û rêz bo we hemiya. Bo min Îdir dî, min Bergama dî, ev bajêr jî lê zêde bûn. Ji bo hemû temaşevanan silav û rêz. Hevano kanala me ya YouTubeê heye ya me hunermendan em li wê derê berhemên ku çêdikin parve dikin û dixwazin bigihînin. Kanê dahula we lo kanê dahulvanê we. Lê lê dewrane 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 dewrane. Ye dewrane dewrane ye dewrane dewrane ye axayê dewrane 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 ye ay gulê dêrane. Lê lê sebrê smeye gelo vê sfengê bejna zirav ji ma derkeye timê li milê. Berxês vebû midî porê şûştî porê yê şilî yê. Ber bi kaniya binya mala erebaxa berjêr meş meş dikê yêr dimê yê li milî û axayê. Hawar Xwedê tu sêr bike vê sfengê malxiravê min ê destê xwe dabû desta tilî û pêçiyê xwe avêt bû ax dêmê gulî û axayê. Sebrê dînê min ê destê xwe dabû desta pêçiyê xwe avêt bû dêmê yê gulî yê. Ramûsanê dewlê vê şekirî yanaxê Ehmedî terzê di hakîmê lê kerem kin hûn ji bo Xwedê şade bin. Heft salê min temamê dêrûsê gunda da dertlî bûm veramlî bûm. Ez ê dadim ser kê bi taqet o kemla xortanî emrê 14 salî dê gidîno kê bi taqeta ya ax di ewlî waxayê. Wele dayê dewranê ye dewrane dewranê ye ê dewrane dewranê ye dewrane dewranê ye waxayê dewrane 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 dewranê ye ay gulê dêranê. Divê gelê gundî jinan û midî bejna malê li vaya dêriye. Men ji xwe re mêze kiribû ji nigaya hetaya Sêriye. Me got keşkî erebê min ji te nepirsî gelo tu ezepî yan lê mêriye. Divê delalî kozê bi tekim rebî dihebînî. Hela qazekî li komîtê ka besar be. Dê di derê mala bavê min re derbas bibî tu bêyevêniye. Mal xirab û min ê bîstina bîstî tu zav li kaxitê şêxan û mela digerî. Ew qedera rebî li jorê nenivîsîne. Li jêrê bi kaxitê şêxan û melayê ana rêye sêrî xeye. Ax dewrane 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 gulê dêrane xey. Were dayê dewrane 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 ax dewrane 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 xey. Bê dewrane dewrane tu evîna dilane. Can can saet xweş dengê te li dinê be kek İbrahim min zanibû tu vê kilamê dizanî min got em bi hevdu re hema bêjin derfet li ser înternetê zêde çênabin mixabin mirov dixwaze bi hevdu re kilama bêjê mirov li kêleka hevdu bê xweştir dibêjê û bi hevdu re dewam dikê gelek spas dikim saeta te xweş be kek İbrahim niha tu li Enqerê dijî ne wisa? Li Enqerê me. Merivê min jî gelek li Enqerê hene. Min ji wan pirsî gotin hê jî serma nehatiye. Îsal serma wê dereng dest pê kes dibê. Vira hela jî şilî dibare îsal hewakî pir xweş e. Xwişka Evîn yanê gerçekten jî vira niha baran dibare ama niha berf tune. 15 derece ye ne wisa? Ez hemî agahî He 15 derece sıcaklık var. Saeta te xweş be Kek İbrahim. Bi rastî jî kilamê te, sewta te, dengê te ez gelek kêfxweş im tu beşdar bûyî. Ez dixwazim tu kilamekî ku te bi xwe çêkiriye, te avêtiye ser hemû. Tu dikarî Kilama hemû. Kilama hemû. Belê. Divê laho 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 yo hemo yo laho yo Heyfa çavê reşa bilek nibot binê berfê daxaya sardaya ama. Her do bûka rû bi xêlî dergûşa 20 roja ma di bêşikê de di ser mala bavê xwe de gerî lo vegeriya. Lo lo hemû laweylanî bişewte gundê me daro bîne. Me di dilê hemû Hesen bi kule bi kedere bi merexe bi berîne. Gelî birayê vî gumana min ji xaliqê alemê re bêjarî neye. Bira feqîriya dinyayê ji mêrikê camê re ye qene eşîne ye. Me dî hemû Hesen radibi berê xwe didi goma Hesê. Şevaniya mala Mehmet mala Nawle Yasîn mala Caya amê Heltîne ye. Me di çend rojeka pezê wana ye dişêrîne ye. Hela bala xwe bide hedo xwişka pêşbira piçûka du hefengaye. Bedelekî na bi doze dila hemû Hesê dihabîne ye. Dibê hemû lawa heyfa şey qsê tenine ye. Kuro tu dev ji şivaniya mala bavê min berde. Were bi destê hedo bibê ez xwe re birevîne ye. Me dî hemû dibê hedo dûrê me herê karê min ji revaye te tu enîne ye. Wele mala bavê te zor tirsim bi nifira ajara min jinê bi xelîne ye. Me dî hedo dibê hemû mala te xirab şexsê te heye. Wele mêraniya te tu enîne ye. De birayekî femenî hemû Hesen bedilkê dilê hedo be. Wele mineta min ji mala bavê min tu enîne ye. Me dî hemû radibi çoyê şivaniyê li erdê dixîne ye. Bi destê hedo digre gelo ji xwe re direvîne ye. Me dî şevê buharê şilî û şepelîne. Tê gundê îlaniyê li derê Zeyneba dayikayê xwe dixîne ye. Me dî dayika wî derî vedike dibê hemû law tu xêrê neke wahê qene bîne ye. Kuro tu bibû şivanê xelkê tu çima qîza mêrkayê direvîne ye. Me dî hemû dibê day karê te ji min tunîne. Ji îro şûnda hedo bûka te bermaliya mala min e. Me dî hemû dike nakî dara xwe ji destê dayika xwe xelas nake. Wele berê xwe dide çiya îlaniyê çend roja di mixarê da dimîne. Navê xwe hedo li ser mixayê arê dixîne. Me dî hedo dibê hemû mala te xirab bika te digo dostê min pir in. Te digo em ê rojekî li mala dostekî xwe biemîne. Me dî hemû dibê hedo derdê dilê min tev raneke. Me dî mala camî teringilî hemû dikin. Merfeza Qereyazê mîra xişina wele qereqola meçîlê le tohav dike dicevîne. Me dî tenê tevûxê birayî digirin. Destê wî darê keleyê em çê dixîne. Gelî bira li ser pişta wî agir datîne. Xwedê mala yüzbaşî xirab bike ji tevûk ra dibe tu her hemû hedo ji min rabîne. Me dî tevûk dike nakî dara wî ji destê mirfe ez ê tu enîne. Hemû dike nakî dara xwe li welatê Selhedê nabîne. Berê xwe dide Edenê Mêrsînayê direngîne. Me dî çend meha li mala por ku rahmetayê xwe diemîne. Hemû ger vedigere tê gundê îlaniyê. Me dî hedo radikeve jê raqî û zekiyetîne. Hemû navê yadê gardatîne Me dî hemû ra dibi bandike do dibê tu ji min re saşma min Gedî gelo sîle hame evîne Bira hemû herin êçirê ji te re kewa evîne Orta nîvroj eslê bu hemû dertên êçirê digerîne Me di dertê sirtê kevariya xwe şaş dikit kevaşikê Li wê derê emrê Xwedê bi cih tîne. Me dî hedol ber bêşiga ya dîkarê rûdinê li ser xwe ya dola dibê dilorîne. Me dî sêma cinazê hemû di binê berfê da dimîne. Divê ya Rebî tu sêr bike gelo li min û li vê zulmê. Me dî mala camî du heft peyayê xwe diêşîne. Tênê bi destê hedo digirin dibin didin mêra. Ya ku hatî serê hedo biraya gur nebîne. Ax de law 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 hemoy law Heyfa çavê reş û belek nibût binê berfê daxay sarday amoy Hedo bi kar û bi xêlî dergûşa 20 roja ma di bêşikê de di ser mala bavê xwe da gêrî lo vegeriya. Dere lorî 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 Cembelî min lorî lorî Lê Faris Begê diçû alîkê Derwêş Begê, Derwêş Begê radibû pêyê. Faris Begê digot Derwêş Begê dilê min divê sed carî dilê min divêyê. Ez ê bidim te sed devê ji fêzê sed kehêlê serê tewlê sed miyê dotinê sedê firotinê her çar lawê te bi zewcînim ji êlê. Tu yê bide binevşa narînê stêrka bervanga sibê rewşa xezala rewşa bêrîvaniya min bi tenê lo ax lorî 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 cembeliyê min lorî lorî. Lê derwêş vegê diçû alîkê eynê eynê radibû pêyê. Derwêş vegê digolê lê eynê dilê min divê sed carî dilê min divêyê. Hatiye mala me mêvanek ji mêvanê ebrê ne mêvanê xêrê mêvanê şerê. Dide me sed devê ji fêzê sed kehêlê serê tewlê Sed miyê dotinê sedê firotinê her çar lawê me dizewcîne ji êlê. Divê tu yê bidî binevşa narînê stêrka berbanga sibê rewşa xezala rewşa bêrîvan ya min tenê. Ax lorî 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 cembeliyê min lorî lorî. Canê Lê canê. eynê diçû alîkê binevşê binevşê radibû pê xormîn dikete deştê mînanî baş bazirganê salê di golê lê daye ez kanî me ji kaniya Diyarbekirê 44 kanî derbûne li dorê ez biçûk im hêna natime zewacê ez ê bêmê zewacê nastînim zêdeyî cemberiyê mîrê Hekariya li dinê yê. Bila serê sibê hetanî êvarê cotê tajiya berdeş ferezê yê. Cotê kewa berdeş qefesê yê. Li ser sing û berê min re bena Xwedê bike seyîd û. Lorî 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 cembeliyê min lorî lorî. Kek Îbrahîm te kilama ku got ev kilam hat bîra min li ser Evîniyê te jî got keç û xortê ku negihîştine hevdû min jî xwest ez kilama Cembelî bêjim Mîrê Hekarya. Saeta te xweş be dengê te li dinê be. Saeta te jî xweş be gelekî sax be xwişka min te jî pir xweş ku gelekî sax be dengê dilê te sax be. Gelek spas dikim. Kek İbrahim kilama Gulê min ji te guhdarî kiribû pir kêfa min jê re hatibû. Tu dikarî bo me kilama Gulê bêjî? Gulê gelek varyantê wê hene, gelek cûreyê wê hene. Rehmetiya dengbêj Gazin jî digot, min ji ber kiribû, min ji dengê wê hildabû. Lê ya ku tu dibêjî cuda ye. Ez dixwazim tu jî ji bo me bêjî û temaşevan jî guhdarî bikin. Ha kulama gulo he gulo. Gulo gulo erê. Ge dibêjin gulê ge dibêjin gulo. Kerem. He kulama gulo. Pêşî çay. Ah aman vay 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 lan ez gulame. La la Hacı Musa ez gulame ez gulake la berbilame. Ez ê ne layîqî devê te me ye tu çilî lo ez çarde me ye Lo lo Hecî Musa tu musulmanî ez file me ye Ez ne layîqî dînê we me ye ez ê layîqî dînê bavê xwe me ye Ax eman oyo eman oyo eman oyo eman oyo Be eman oyo yo eman oyo yo lan ez bilame Gelî bira min dî gula te ye ji beriyê ye De min dî elba şîr dabû aliyê siyê ye De min dî Hecî Musa dabû Eyneliyê ye De gelo vê sibengê diçûbû ca di pêşiyê ye De go gula ez ê bi destê te bigim bi destê zorê ji xwe re biherim serê wî ye. Ax eman oya ya eman oya eman oya ya De eman oya eman oya ya Ax eman oya ya lan ez gulame ya. Medî gula digo Hecî Musa ez gula me gula ka delo dineyim. Ez ê dew pêşê xwe nava xwe balîneyim. Ez ê rêka Îstenbolê li xwe biqedîneyim. Dewezê textê Sultan Elhamîd Paşa bihejîneyim. Eger gava bûye ji xwe bî gava ku nebîye. Ez ê tim duwala ecnebî gelo pê bihesîneyim. Lolo Musa tucarî ez dînê xwe bernadim tucarî gelo bê te nasîneyim. Lala Hecî Musa ez ê bi dîharê gundê dewlet ketim bi gelo li dîharayê. Demdî gula dikeve nava komê xanim û bêrîvanayê. Dibê Hecî Musa tu goştê min jê ker kelpitanayê. Ez dîsa nayme gelo zedînê bê bisulmanayê. Ax eman oy oy eman oy eman oy oy Be eman oy eman oy oy Ax eman oy oy Ben ez bila meni Saet xweş deng li dinê be em di. Konservatuarê de me jê re digot qadans. Yanê dema tu stranê xilas dikî tê hêdî hêdî xilas kî. Lê dengbêjiyê de terzekî de Ava kulama ava kulama min teze îro te ji min xwest min îro gotî. Min heta na negotibû. Sada te xweş be. Ev jî ji bo min şanaziyek mezin e, kêfxweşiyek mezin e. Ez ê reklam bikim, bêjim. Cara yekemîn dengbêj Îbrahîm Ünlü bernama min de kilam got. Kilama Gulo got bibore. Her car kilama dibêjî. Gelek gelek kilamê te hene tu dibêjî lê cara yekemîn Gulo di bernama min de gotî ez gelek kêfxweş im. Spas. Ben sırf vê dorê goyanê te ji min xwest min jî anî ser ziman yanê hevkî kêmasiyê me hebûn jî biborin. Car carna kêmasî çêdibin, car carna mirov dizanê jî dîsa ji hişê mirova diçin. Dibe yanî lê yanî mêjiyekî gelek xurt jê re lazim e. Yanî ji bo dengbêjiyê divê hişê meriva û hûn jî wisan in saeta we xweş be, dengê we li dinê be. Hûn dibêjin ya wekî ansîklopedî ne, hûn wekî dîrok in, hûn van peyva ji berê digirin û digihînin pêşerojê. Bo nifşê nû gelek gelek spas dikim saeta we xweş be. Gelek daxwaz hene kek Îbrahîm tu kilama Helîmcan dizanî? Dizanî nizanî? Kulama Helîm Kulama Helîmcan nayvîra te me bernamê da hev ra got. Belê. Wê demê ez ji wê jî gelek hez dikim. Min xwest ez bêjim ka di hişê te de heye an îro dilê te de heye tu bêjî nebêjî. Kerem ke em kilama Wermal cinar Mal cinar mal cinar mal cinar le le halim cani. Hayla peçukê lê palê lê pulê serê min bi heyran bê ter û can û geca hewlê lê min qurban yanê. Halim canê bira xwezina mala me dinarê hewlê lê mala we biyayê. Bira dor ta duwîrê me weda cam û cameka şûşe û lê pencere biyayî. Bira xwezila ilmê min mecanî lê elba me biyayî. Min ê bi xwe da bira cam û cameka şûşe û pencere lê li min bibayî. Bira jê varê hetanê mîla ber şeveke zana wele nêvanê taxima sing û berê helima dilê lo xwe tenê bayî. Halim canê bira dêrûsê gunda da mirin heva dilê rezê kal bû lê xetu nebiyayî. Axe mal cinalê lê halim canê Heya piçûkê lê palê lê pulê serê min bi heyran bê ter û can û genca hewlê lê min qurban yanê. Halim canê sibê pezê mala bavê Helîma min pir hewlê lê nehindikerê. Berxe ser xatirê dilê rezil ez ê bibim ji va tu bine gera binya mala hewlê axe lê tevî min kerê. Sebrê pêşa dil me bilind ke axulê cam dibikerê. Mal xerabê ranişalekê devulê vê şekirê min kerem ke. Gava der û jinar û gundî ajda dipirsin digo ew çi bê min ka mezayê hewlê lê berxi kerê. Eger gava buhar kirin ji xwe buhar kirin gava buhar nekirin zalimê min derxeşkere bike. Bavê te bê dinê bê îmanê bi rehre şikat û diliyê min bike nigê min qeydê xwe destê min kelemçê xwe suyê min lelê xwe ser yekdarê li binê nigê min xwe. Bera 101 zêrê findeqê zêzan min bisînê berê min dirsîn û pîzû xwe daxê adê di behra nava xandar û girtiyan gava ji min dipirsin digo mala te xirab e. Ceza û cirma te çi ez ê bê min ê ramî salê kir helîma dilê xwe kerem kirî zalimê bavê şikat û dilê min kirî nigê min qeydê destê min kelemçê. Wele 101 zal li binê nigê min xisî 101 zêrê findeqê zêzan min standî nawele bêstengê nawele tu dêna xwe bê 101 sal ceza da ema min e. Seb xatirê ramîsana helimcana min cezayê min tune cirma xelê min dike. Ax mal jinale le helimcanane Heyla piçûkê lê palê lê pûlê serê min bi heyran bê ter û can û genca hewlê ax lê min qurbanî Ay saet xweş deng li dinê be gelek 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 spas dikim. Kilamên hemî ji hev xweştirin, hemî ji hev birûmettirin, qîmettirin, hemî dewlemendiya çanda kurdî nîşanî me dide, dewlemendiya dengbêjiyê nîşanî me dide. Dengê te jî gelek li kilama tê. Kek Îbrahîm ez dixwazim pirsekî ji te bikim. Gava tu van kilama hîn dikî tu çawa li serê dixebitî Kek Îbrahîm? Xwişka Evîn niha ser xebatin ka tu zanin niha em bena dengbêjê rehmetiyê Şakir wan mesele wan ne xebitin tu karek nedikirin sirf dengbêjî dikirin. Dengbêjî karê wan bû belê. E rast e birayê jî fena wan min qe karek nekira min qe îşek nekira bira sirf min dengbêjî bikira birayî li dinyayê bititana dengbêjî çerek stran çerek. Ji em hem bi îşê înşata re uğraşmış dibin, hem bi karê dunê re uğraşmış dibin, hem bi milet re uğraşmış dibin, hem bi xwe bi xwe uğraşmış dibin, em hem jî li alîkî jî kulema re uğraşmış dibin. Mixabin divê yanî dema ku em dengbêjî bikin, stranbêjî bikin, karê li ser çand û hunerê bikin, karek din jî di ber da vê bo ku em debara xwe, aboriya xwe pêk bînin. Lê tu bawer ke di wê demê de jî dema dengbêja kilam gotî niha meşguliyetê wan ê din jî hebûne, niha berpirsyariyê wan ê din jî hebûne. Erê, bêtir dengbêjî kirine, bêtir kilama gotine, li dîwana bûne, bi roj û şevan geriyane, kilamê xwe gotine, li daweta bûne, li civata bûne, li şevbêrka bûne. Lê niha zehmetiyê wan jî hebûne. Îro derfetê me zêde ne tu zanî Kek Îbrahîm. Yanî wê çaxê dengbêjek ji bo ku ji dengbêjekî kilamekî bigire belkî bi çiqas kîlometre rê diçû, peya diçûn, diçûn dîwana wan rûdiniştin, kilama guhdarî dikirin. Îca ew jî ku wan dengbêjan qebûl bikira li dîwana xwe bidana rûniştandin, ji wan re bigotana wan hîn bikirina. Yanî bigirtina şagirtê xwe. Lê niha dibistan hene, niha konservatuar hene, niha Înternet heye yanî kilamê qeydkirî hene em guhdarî dikin em dinivîsin van derfetana hene. Boyê min xwest ez hîn bibim ka tu çawa tu guhdarî dikî wisa bi wan re dibêjî dibêjî hîn dibî. Çawa dikî? Xwişka Evîn niha de em bêne te kulamkî teze gotibe min qe nêbihîstibe. Eger kêfa min ji wê kulamê re were ez carkî gudarî kim ez da gudarî nakim ew 24 saeta da ew gede di hafiza min de eynî bi xwe bi xwe rûnê. İşte ev jî Yani gava yani li qisûrê mêze neke eger merû nikare bêjise tu sed carî ji gudarî kir tu nikare yani kulam kî zaten te carkî du cara gudarî kir bitmîş dibe gede tu bigire. Yani ev huner lazim e. Yani divê ev huner te de hebê û divê tu hez bikî, divê tu çawa bêjim yani ew eşq dilê te de hebe ji bo ku tu hîn bibî. Aynen wisa, aynen ama ew kulama wê eşqê yani gava kêva mere jê re tê zaten ez a bi xwe bi xwe disekinim mîna sanaryo li ber çavê min derbas dibe. Lê lê tu bawer ke carna. Em diaxivin mesela em behsa xwarinê behsa tiştekî dike. Em herkes filan tiştî dizanê, herkes nizanim. Hevjînê min strana çêdikê. Çêdikê çêdikê davêje ez dibêm ya tu çima qeyd nakî tiştekî nakî tomar nakî. Divê yanî ji wî tirê herkes dizanê çêkê herkes dikarin çêkê. Ev jî tê wê manê ku her kes nikarê bi rastî jî lê xebatek mezin jê re divê. Ê ku dixwazin, ê ku dilê wan de heye ew eşq, ew evîn, ew hezkirina strana, kilama dilê wan de heye, divê gelek gelek em li serê bixebitin bo ku hîn bibin. Saeta te xweş. Gelek spas dikim Kek Îbrahîm. Me îro demeke, saeteke xweş bi hev du re derbas kir. Ez dixwazim ez kilamek jî ji te guhdarî bikim. Lê beriya kilamê kanala me ya YouTubeê heye. Di pêşerojê de hêvî dikim ya te jî hebe. Reklamek Kek Ferzan ji bo me Belê. Gelek spas dikim destê Kek Ferzan sax be. Saeta te xweş bi te pir xweş gotî ha. Gelek spas dikim. Kek Ferzan ji bo me vê reklamê amade kiriye destê wî sax be gelek spasiya wî dikim. Hevalno heke hûn bixwazin me bişopînin li ser YouTubeê piştgirî bidin me û li wê derê me parve bikin pê li zîlê jî zengilê jî bikin da ku berhemên nû derketin hûn jî haydar bibin jê. Û ez dixwazim tiştek din jî bêjim Kek Îbrahîm di pêşerojê de wê kanala wî hebe ez bawer im. Em ê ji bo wî jî piştgirî bidin alîkarî bikin. Niha ez dixwazim ji Kek Îbrahîm kîjan ji dilê wî tê bila ji bo me bêje kerem ke. Ez beyna zira xuran sekini lokoni jori Devê kuro law kom ji xabiriya swariya te kiriye Tu xasekî sar bil hespê ku em ê tê. Mal xerab werim de اجازه خینه مال خراب و تۆرمش دێ و باوێ بخوازە گەردانش خدانە ئەگەر گاوا کنەدانم بڕاوینە دەستێ زۆرێ ئاخ دەگۆیۆ ئێری گۆیۆ ئێری گۆیۆ ئێری گۆیۆ ئێری گۆیۆ ئێری گۆیۆ دەگۆ ئەری گۆیۆ ئێیۆ ئێیۆ ئەری سەمێ دەبێ کوڕ لاو کۆل زۆزەنا مال خراب وتكوي الكا عسر هلا الرعب مش خابر يا بيش ناصر عبكري تقاسك داخل اسد مال خراب دسم نسمر يا بن عبربنا اجادر خنا مال خراب وتمي سبب محرد وتروجانا براکاله باب اگر برده خانو آمان داری آخ گویو اری گویو اری گویو اری گویو اری گویو اری گویو اری گویو هذا گوری گویو ایو ایو دەبێ کوڕ لاو کۆ قۆلی بابا جوتکانینە. Mal xerab û kanîke şore Ez ji te re şom xwe bejna mizrav Dê ji te re takre hana Gula avîne Mal xerab û torib destê min esmerê bigre Bê ez xwe re Agir bi mala kê bikeve qemine ta min jî enine Ax de goyo eri goyo eri goyo eri goyo eri goyo eri goyo eri goyo He de go eri goyo eyo eyo eri seve Hesen la şevke Gole bi şevki zire min tera şirine ey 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 hey hey fenani şeker Me di xort gunde mala ma bit ve gel dere diwane sekini bi hevra şevru ey ey hey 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 mişevreke Me di bekir axe bi sêdenga ban dikiri digo Hesena lela ticarî terka şewtiya golê nadim. Hetanî fermana min re nebe ji şaneşînê ji Enqerê Diyarbekir Ax delilem ya de Sefilem ya bu leşirare Hesen la şevd ya gole bi şevd diştire min tera ey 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 hey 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 خوش سایرانه مدی خورد گنده مال مامد و گل در دیوانه hey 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 مدی بکر آقا بسیدن کا بوند کی نگو حسن لالا تجاری ترکا شوت یا گول نادم حتی الراستا میدان میران کشم جنده کانه که هی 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 خساب خانه آخ دلیل امیاده سفیل امیاده شراره خیام Saet xweş kek İbrahim bi taybetî ji bo vê kilamê ez gelek spas dikim ez ji vê kilamê gelek hez dikim. Şev û roj Brava jî ji te re brava jî ji te re şan. Gelek spas dikim ez şev û roj guhdarî kim jê têr nabim. Xalê hevjînê min jî vê kilamê gelek gelek xweş gotiye. Min di kasetek de guhdarî kiribû. Kilamê me gelek xweş in, kilamê me zêrîn in. Ew ji me re diyariya herî mezin in, ji me re yanî çi bêjim gotinê gotinê herî Belê, gotinê herî mezin jê re lazim in, ev çanda me, ev hunera me ya qedîm ya dengbêjî divê em her tim bi pêş ve bixin, bigihînin nifşê nû û li serê bisekinin. Gelek gelek spas dikim. Saeta te xweş be. Tu çaya xwe vedixwî û berê jî şekirê Erzurumê, şekirê Qereyaziyê. Spas daha şekirê Erzurumê. Erê û Tirkî dibêjin qitlaman Kurdî ew nat bîra min. Kırtlama her divê kardeş tatlı mı içiyorsun divê yok kırtlama içiyorum. Kırtlame. Belê li Mûşê jî ev çand heye lê ez ne elmî me biborin. Niha jî îca em bê şekir çay vedixwin bila çay hebe bila kilam hebin ji jiyana we kilam dernekevin. Gelek spas dikim saeta we xweş be. Kek Îbrahîm bo beşdarbûna te ez gelek kêfxweş im, saeta te xweş be. Te jî daxwaziyek ji min kiribû ez ê ji wê kilamê bêjim. Dema em hatin cem hevdu rojekî dîsa me bi hevdu re kilam got, hêvî dikim em bi hevdu re bêjin. Niha di vir de çê nabe dev li deng li hev dikevin. Tu dixwazî gotina xwe ya dawiyê çi bêjî bo me? Xwişka min Evîn saeta te jî xweş be. Ji vira hetanê wê ba te selam û rêz gerçek te jî bernameyê jî ji bona te jî ez gelekî spas dikim herçiyê ku me gudarî dikin herçiyê ku me îzlemîş dikin em selamê xwe jî ji hemiya re dişînin. Bira gib bimînin bi xêr, Xwedê selametiyê bide her kesî, bide me jî. Silav bo te, bo malbata te, bo hemû temaşevanan. Ez silavê xwe yê germ ji vira ji Amerîkayê dişînim. Bi hesret û evîna welat ez silava ji we re dişînim. Ez gelek spas dikim û dixwazim niha tiştekî bêjim di kilama de min wan çîroka dît, min wan Tiştê ku pêk hatine wan jiyana min dît. Îcar ez bû du hefte min û kurê xwe Arjîn Cudî li ser YouTubeê me dest bi bernameyekî biçûk kiriye. Navê bernameya me heftê rojek çîrokek di bernameyê de em çîrokek dibêjin. Tenê çîrokek îcar Cudî dibêje bi kurdî. Em çîrokek bi kurdî dibêjin. Heke hûn zarokê xwe temaşe bike û piştgirî bidin me, pêşniyariyê xwe ji bo me bêjin, ez ê gelek gelek kêfxweş bibim û ji bo zarokê me ez dixwazim diyarî bihêlim. Her wiha kar û xebat li ser çîrokan hene helbet. Ez jî dixwazim hema soranê dibêjim, dibêjin tozek, ez jî dixwazim tozek be jî Kar û xebatê di vî warî de bikim. Gelek spas dikim. Me jî temaşê bikin. Şîroveyên xwe binivîsin, parve bikin, piştgirî bidin me. Silav û rêz bo we hemiyan. Dîsa nav gelek gelek dihatin. Em bêjin Stenbol, Îzmîr, Îdîr, Erzurum, Mûş, Kop, Amed, Belçîka, Swêd, Fransa, Amerîka gelek gelek silav û rêz bo we hemiya bo ku we me temaşe kir. Bimînin xêr û xweşiyê de bi kilamek dawî bi xatirê we. Oxir bi ser çava sev şev baş. Çole gidare bi lê meyrê meyremê Çole gidare bi ezîzê rûmenê Çole gidare bi lê meyrê meyremê Çole gidare bi ezîzê rûmenê Gur hatî xware bi lê meyrê meyremê Gur hatî xware bi ezîzê min rûmenê Gur hatî xware bi lê meyrê meyremê Gur hatî xware bi ezîzê rûmenê Şîva gurkare bi lê meyrê meyremê Şîva gurkare bi ezîzê rûmenê Şîva gurkare bi lê meyrê meyremê Şîva gurkare bi ezîzê rûmenê De bimeş bimeş de bimeş bimeş lê lê edila min De bimeş bimeş de bimeş bimeş lê lê edila min Ez heyrana wan çavê reş lê lê edila min Ez qurbana wan çavê reş lê lê edila min De bimeş bimeş de bimeş bimeş lê lê edila min De bimeş bimeş de bimeş bimeş lê lê edila min Xanî xiraw av jê diweş lê lê edila min Xanî xiraw av jê diweş lê lê edila min.